خما نخوا سندريلا وخيالن تل راستي بگرن. او تشتي دوی از بکم تنی باوریه ببریا تکریه. گلو evki به پرنسسا فستیوالی اسپر merak Tu darım. qeynzanî ku ev ekî qezanc bike. Ez dizanim lehîna jî bawer nakim. Dibe ku divê ez axaftinekî hazır bikim. Çima tu ê axaftinê ji bo min hazir nakî? Lê te got ku ez dizanim ew ekî qezenç bike, me ne te qala min dikir. Na helbet. Devjî nîqaşê berdin canik no. Hûn her du jî têr başin. Lê jî nav wê ew ê yek bêh bijartin. Ya giring ew e ku wê tacî ji we her duyan yek bide serê xwe. Lê xeman nexwin. Hûn dikarim halê xwe yê herî xerabî jî wê pêşbirkê qezenç bikin. Oo! Oh! Nîşa. Ev nabe. Helal vê halê min binêre kincê min şil bûn. Ew qet tu wextê xwe de zoha nebe. Ma te çima mankülülke danî ser maseyê? Çima tu an davêjî dervadayê? Berbat xoya dikin. Ev külük neyên kült masaya jinek be esil bikin. Ji hêla din keçikê min ew qas xweşikin ku pêdiya me bi kulîlkan tune ye. Helbet gava ku ez dibêjim keçikê min ez qala te nakim. Aniha hûn her du jî derkevin jor kincên xwe Vê bibiherin. pir dirêj bidome. Ve çaxê me derek bimînin û bê halê ez nikarim derkevim derve. Denek mayîn simgeya asaletê ye. Lê ne em bin kî êvan kincan paqij bike? Wî ma ez jî têm. Ne ji vê bûyera xerab ba minê tu jî bibira. Li ji ber ku ev xetaya te ye divê tu kincan paqij bikî. Lê mişa guldan qeliband. Ew qas bêse Cinderella min biryaya xuda. Wan kincana paqij bike û xwarinê hazir bike. Baş e Cinderella. Dayê. Te fam kir ku ez dixwazim bibêjim Erê. çi. Carek din tu min xeyal şikestî nekî Ez canika nakim. ciwan. بتا حوجه ناکه گود تبلیوی ترانه ببی هگر گوت نچی تهین نبی بیکال ورا چی بو Tu maftarî pêç ji min re got li malê bimîne û bixebite. او دو ترسا گوت جی کچی که ویرا ببی راقیب Em rî wisa difikirim Cinderella ji bo karemala xeman nexwe. Em ê wan hel bikin. Restoranê de kewşas di ber terefê bixure û here. Tiştekî ku ez wenda bikim tune. Ez ê herim. Ji bo ku di törenê de bibînim kî ye bibe prenses tebatî nayê min. Here wê tere û kêf bike. Avaye. Min derî miftekir. Ovaye, ev ji bo prensesa me tacekê taybet birastî ji te ewrek xwe ya dixwî. کلیک پر بتکتن Tu dibêjî qe ji bo tu bibê prenses tu hatî Kare dinyayê. pêşbirkê qezaş bikî. Tu yê taca prensesî bide serê xwe Cinderella. Ji bo îltifatên te spas dikim bingo. Lê xweyê min jî tevlî pêşbêrkê dibin. Ez herim wira ew ê fêm bikin. Wê hêrs bin. Ez wê nefikirî bû. Carinan birastî jî tu pir tevş tu peyivî. Cinderella. Dinêz de em ê hev bibînin. Bilezînî û makyajê xwe biqedin qîsno. Demek hindik ma ku pêşbik dest pê bike.
Dayê bi te ez rojekî hebekî tarîktir dilê vê xwe bidim. Çi dibêjî? Na, tu nexwazî xetin ser çavê xwe zêde rê bidî. Ji hênadin ve bê meqê jî tu bê Dayı alîkariye bike. Ez nikarim qelemê çawan rastê bidim. Ez ev qasbeyê canım ku dira çifir. Ve baş qîzno sekan bin. Ev kulîk ji bo we ne. Ji bo ku ez anîm spas dikim Mîrzayê min. Oğur be. Vay ev renk bû. Hadi çî ew qas bese, êdî em dest pê bikin. Ez dibim ku min xeyal dîtiye. Divê ez baldar bim. Bi te şah li vê derê ye? Teqes. Bigor ku min bi hîstiye nexwaze ku kes bizanibe ku ji lavê xwe re li hevserekê digere. Yani dibe ku li her derê be. Ez çi ku zarmim ku ez ê ku binêrim. Avaya yek ji pêşbazan kaça dûkevîl. Hadi Ketrin, dora te ye. Ez ê te xeyal şikestî nekim. Navê vê canika bi esl û kibar Ketrin e. Namzetên îsal hemû li vir in, hemû li benda biryar û jûrî ne. Em ê binêrin bê ew ê kê bibe yekemîn. Ev turanê nisal pir bi kevter boz bûn. Ax. Wî çi diqewme? Ez lêborînê dixwazim. Hey, navê te çi ye? Werê vira, hey! Hı? Van zilama ez pir tirsandim. Xeyê min. Biborîne. Keçino, em diçin. Çi kulîlkê xweş dikin? Ez berî diya xwe bigihîjim malê wê baş be. Wî nabe. Ev ew e. Hey, bisekine! Bisekine! Ji kerema xwe re dev ji ravê berde. Bisekine! Ji kerema xwe re bisekine. Ji kerema xwe re bisekine. Destê xwe ji ser min bikişêne. Miştera gotibû ku ez xemgînim ne wisa. Ev qezayek bû. Ez bê hemdê xwe Van te kulîlkan. qelibîm. Nebe ku tu bibêjî ev qasirê ji bo vana bidim te hatim. Na, min xwast ku ez vêya bidim we. Mifteya we. Ji berîka weket. Ne wisa? Mifteya min. Hûn mafdarin. Ez fikirim dibê ku pêdeviya we pê hebe. Erê heye. Avaya. Ji kerema xwe re bi min nexeydin. Çima gava ku em direviyan wene got mifteya min bû erê? Lewre hilma min çekiya bû. Xemgînim. Li beriya vê ez qet pey keçikekê neçibûm. Ya ku divê lêborînê bixwaze ezim. Ji bo ku ez binêrim hûn başin yan na. Ez li du xwe jî nezîvirîm. Qet ne giringe. Lê bi rastî ji min nexwastibû ku ez wê bitirsînim. Bi rastî jî ez xemgînim. Min spasdariya we jî nekir. Pir fêdî dikim. We him mifteya min aniye û him jî ji ber şaşiya min hûn lêborînê dixwazin. Negînî. Avaya kulîlkên we. Ez ji ve kulîlkan pir hez dikim. Bi derengî ket. Bi rastî jî divê ez herim. Em ê dîsa hevdû bibînin. Erê dibe.